Kesra Rehman Nijad yek ji wan kesên ku şehîd bûye ew in. Niha tek tek in Rûdaw navê ew neh kesên ku şehîd bûne dê were aşkere bike ku taybet bo Rûdaw navê wan kesan hatine şandin. Yek ji wan Yasîn Kiyanpûr e ji dayikbûye 1383 sala 2026 jî tevlî Komeleya Zehmetkêşên Kurdistanê bûye xelkê Şazende. Neferê duem Zekeriya Feqî Hesen Axa ye ku ew jî ji dayikbûya 1382 û her wisa rêkewta hatina wî bo nav vê hizbê 2026 e xelkê Bokanê ye. Kesekî din ew ê ku îro hatiye şehîdkirin tek tek ev jî Siyawan Nîkîxa ye. Sala 1388 hatiye dinyayê û 2026 tevlî vê hizbê bûye û xelkê Bokanê ye. Eva sêyemîn nav, navên din jî hene yê wan her neh şehîdan bo Rûdawê hatine şandin. Ehmed Mehmûdî ji dayikbûyê 1372 û rêkewta hatina wî bo navê hizbê jî sala 2026 ye xelkê Dîwandere ye. Hemû jî temenê wan li 25 saliyê de ne. Riza Sadiqî sala 1373 rêkewta hatinê bo nav vê hizbê sala 2026ê bûye, ew jî xelkê Bokanê ye. Herwiha Kesra Rehman Nijad ji dayikbûye 1388ê rêkewta hatinê 2026 bo navê hizbê bûye, ew jî xelkê Bokanê ye. Sirûş Nesrî ji dayikbûye 1388ê rêkewta hatinê 2026 e, xelkê Merîwanê ye. Herwiha Sîna Seferî ji dayikbûye 1387an rêkewta hatinê 2026 xelkê Şaabada Kirmanşanê ye. Yasîn Kiyanpûr ji dayikbûye 1383 rêkewta hatinê 2026 e, ew jî xelkê Şazen bûye.